Niha jî birêz Mistefa Qadî rojnamevan li ser vê mijarê dawîn pêşhate li Efrînê mêvanê min e ku li vê derê li stûdyo bi me re amade ye. Birêz Mistefa dema te baş be. Spas ji bo amadebûna te. Niha rewşa Efrînê çi ye? Binpêkirin berewerdî bi berê re çawa têne nirxandin? Dema te jî baş be kek Şêxo, silav li te û temaşevanên hêja û karmendên ARK'ê. Wek di rapora we de hatî jî en eva çar sal in jî binpêkirin berdewam in û nerewestîne jî û her roj jî ew agahî ji me re tên jî ew binpêkirin berdewam in li heme deverên herêma Efrînê û navçe û gund û gundewarên li herêma Efrînê. Binpêkirin ev wextê demsal çêdibe, demsalê di zeytûna an ê genim an ê her tiştekî her mewsimekê li Efrînê heye tem zanê Efrîn li mewsimê mutawasil hene yanê. Em tekez bikin li ser rewşa binpêkirin ji bo darên zeytûnan û qutkirina Ji ber ku niha demsala zeytûnan bi dawî hatiye belê. Teqrîben piştî ev niha ev rojina zeytûn teqrîben 99 xilas bûne yanê. Lê Kurd wek te gotî û di raporda jî hatiye tu sûd jê wernegirtin. Em yanê em hesab bikin bi cotariyê Kurd bi zirarê ye. Leno her du sala mewsim zitûna her du sala tê. Zitûnê xwe rind bin salekê heye salekê jî hin dike. Lê bi şekil am yani gelem gelemperî her du sala neqil ke. Ve ew zirar in. Çima? Ji geçikê ve baş tê sepandin ji bo vê zêtê vê zêtûna. Ji geçik din ve mesela mesrefa cotariya ye yani ji qutkirinê û ji ji esmîde û ji yani mesruf mesrufa şekil am yani salane yani ê didiyan jî here meseleyê jê dibin yani ji gişt de ew ew çekdarên baş birêz Mustafa behsa baca me bikin rêjeya çiqas li ser cotkaran tê sepandin baca li li newahiya Cudatî newahî din yanê. Em ê tekez bikin li ser nahiya Şiyê ji ber Ebû Emşe yanê erê qutkirinê daran li nahiya Şiyê kêm e lê bi rengekî din ew peran bi rengekî din ji xelkê te distînin. Ew darina stetîkî bi hesab heme dar hatine hesabkirin ê kê ne, gil ê Şehbayê ne, gil ê li Kurdistanê ne, ê li derva ne, li Ewropa ne, yan jî ê li merî xwe ji xwe re ew ji xwe re kar tînin, yan jî ê Kurdê resen di wir de ne, her bi rengekî sepandine. Hin hinek hene 100% wezîtîna dibin ji xwe re dibin, hinek hene 50%, hinek hene jî 5 heta 15 ye. Wekû pere. Wekû pere. Wekû pere 15% ye. Wekû pere jî di her darekê jî ge berhem hebe û berhem tune be wê pê wê 3 dolar heta 5 dolar jî bistînin. Êk xwedî xwe nil û derê. Lê gundin hene di ser navçeyê şiyê ve wek hersê çeqele di jêrin û orte û ê jûrin salî çûnî li bo emşe Gililî kirin li cem ew wê redkirina El Mezalim ala esas ino hel bê her sal tara xwe jê vedan her darekê 9 dolara heta 12 dolara li ser xelkê ferz kirin. Birêz Qadî te got yanî ji navçeyekê bo navçeyeke din cuda ye. Çawa ev axaftin yani ew meselê 5 dolar heta 12 dolara li nahê din tune ye. Ji ber ku her gundek her çend gund û navçeyek Lano gund gundin hene nahiye grûpek nahiye hene 15% dibin û hewa. Yani li mekbezê an li cem wana an li li gundan 15% ye xista xwe dibin û xelas can tiştî nabin. Ê nahiyê 15% li mekbezê dibin yek. Û sedî darê hey berhem hey jî an jî teneyê jî 5 dolara jî distînin. Ê çeqela jî berhem hebe tine bê 12 ew ji niha heta 12 dolara jî distînin. Te behsa Ebû Emşe kir min e biryar bû Ebû Emşe ji Efrînê derket. Biryar hat derket û Ebû Emşe çû Tirkiyê jî û birayê wî jî û heme fasala wî jî hemû giçûne niha vegerîn jî hemû vegerîne efserê digihîn dê heme vegerîne û li vê dewê jî berî vê heftakê jî birayê wî Seyfidîn ew jî hat ewa Ew eslen hewa ewa encinîr û muhendîsê ê pera ji xelkê Birêz çê bike yanî. Mistefa te nav axaftina xwe de te behsa. Komîta Vegerandina Mafan yan jî wek ku bi erebî Licnet Reddul Mazalim tê binavkirin. Ew komîte çima hat rawestandin? Komîte hat rawestandin piştî êrişa desteya Heyet Tehrîr li Şam hatî ew ê Cebhet Nusra hatiye ew ê hew hat ew hat têkçikandine. Îstîqala xwe dan got xelas nema Tirkiye ji wan re got xelas nema yanê. Ew hat rawestandin. Yani ew piçikê yani Sûde hebî, xaseten li ku derê li hundir bajarê Efrînê bû. Malik vegeriya malê xwe, tiştek heba di mehkemê de yekî tiştine yani. Baş niha kîjan yani kîjan alî bi wî karî radibe? Ku ala esas şurta medenî û şurta eskeriyê ne û mehkeme heye berdewam e yani. Lê nebûye wek berê fî hal ew lijne heba yani te xwe lê bigirta fêdek hebû yani. Ew fêde hebû yani. Baş e. Belê. Di warê ewlekariyê de te behsa Desteya Tehrîr Şam kir. Niha yanî bi rastî hin dibêjin li Efrînê mane, hin dibêjin derketine, çawa rewşa wan çawa ye? Tirkiye rê ji wan re vekir, kontrol heme mantik yanî navçeya Efrînê kontrol kir yanî. Yanî herb nebû bes çiçikê tu zanê ew bû, rê ji wan re vekirin çûn. Lê tiştê tiştê ne rind ino elesas Amerîka gotibû ya gerek evna derkevin jî Îttihada Ewropî jî û dera jî û Rûsya jî xas derkevin eno dernekevin wê wê êriş bikin yani wê wê bombebaran bikin. Lê wan çi kir? Wan cilê xwe xeyirandin, tiştê xwe xeyirandin, xwe tevî kê kirin, tevî Emşat kirin, tevî navê êdin Hemzat jî kirin, wan jî Saîrûn kirin û karê xwe berdewam dikin jî. Tiştê wan î emnî di di hundir bajar Efrînê de heme hene. Çend otomobîlên xwe yî eskerî û leşkerî şandin Idlibê di pêşî çavê xelkê û çavdêra wellahî ino hevna derketine lê Ew jî rastî binpêkirinan encam didin. Binpêkirina niha Emşat tev Emşat cilê Emşat li xwe kir wê çi bikin yani ew jî karê xwe ne yani. Erê mesela munazemek îdeolojî ye lê lê kar û karê diziyê û binpêkirin berdewam in. Belê. Birêz Qadî tevî van binpêkirin û astengiyan Veger jî heye. Eger tu ji me re behsa vegerê bikî. Veger ji royekê de veger nerawestiye. Çaxa Tirkan riwas hefta silef Tirkan û Sûriyê jî û grûpên çekdar miletê Efrîn xwestin ku vegerin jî te dî wekî 100,000 heta 150,000 mere vegerîn û di û bi çi û bi meşê û û otombîla elmuhim xwe bi mintiqa Efrîn gînin wan se kir ino wê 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 nîv mîlyon mereyê were yanê çi kirin qurat bistadin bernedin yanê lê arta berdan ha bi dizi bi rêya qaçaxciya ê yekî kanibe xwe bide birînê li cem li cem feyleqekî li cem efserekî li cem yekî wan xwe bide birînê westak hebe vedigere. Yekî were eno tiştî xwe tune bê dibê bila me di hepsê kin bila pere bistîn ez ê were bi ser erdê xwe. Yani Efrîn Efrînî em dibên eno miletê Efrîn ge ge rêkek çûçik hebe şivîlak çûçik hebe wê tê re were were Efrînê. Baş. Û û wê berdewam bê jî. Û me dît çaxê mesela Ebû Emşe yani xiyabî xiyabî çaxê Ebû Emşe ji şiyê derxistine pêlek vegerê şiyê şikê ezîm çêbû. Yani bi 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 pênc aile bi sed aile hatin şiyê. Û hew aile jî pere nedan yani. Tiştê tev rind in wextê ailek vedigerê pere nade. Lano berek fî hal ailek bata gimerîk ba jî wê 10,000 dolar bida. Baş e. Birêz Mistefa hinekî dema me hinekî kurt maye em ê behsa rewşa koçberkirina Efrînê ku niha te behs kirî. Rewşa wan, yanî bêguman niha behsa operasyoneke leşkerî Tirkî bejayî tê kirin. Yekem xal ku di serê Tirkiyê de ye behsa Til Rifetê tê kirin. Til Rifet jî wek em zanin koçberkiriyên Kurdên Efrînê li wê derê ne. Çi Til Rifet bin çi kampên pênc kampên Kurdên Efrînê li Şehbayê. Çi metirsî li ser wan Kurdan heye? Metirsî cidî heye. Metirsî ino ev Kesê gihêştinek ki ev mileta ji Efrînê derkeve bi bi darê zorê û çi terxîb û terhîb derkevin ji Efrînê berî vê çar salan heta nika ji xwe re kirine mertal û ji xwe re bi kar tînin. Gotin wellahî em ê heftake du hefte em ê Efrînê vegerin û em ê rizgar bikin û mileto ve em ê bi hevdu re vegerin. Lê ev arta milet Îdî aciz bû arta bi virê vê kesna jî îna nakin. Me got metirsîdar, metirsî cidî heye li ser vê ewna ge ev mileta neqildin warê xopandin. Leeno milet yani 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 ev mileta bi rengekî em hêviya me ye eno ber Efrînê werin. Fî hal la semehalla êrîşek çêbî bejayî di riya Ezazê re di riya Marehê re meselen îja çêbî. Divê milet yani em banga wan miletî dikin werin nahiya Şêrewe re di Semuanê re têkevin Efrînê. Yani heta jî ew grûpên çekdar ew nav nehêştin jî yani bila li ser sînorê xwe bin. Neherin Meskenê û neherin Dêrezûrê, neherin Reqê, leeno gi bi Dêrezûrê kevin, bi Reqê kevin, wek mesela hûl bi sala û bi dehesalan jî venagerin. Plan heye ku wan veguhezin. Plan ji rûa sileh de heye, plan ji rûa sileh de heye. Navê wan gî hemû tomar kirin. Nifîsê wan gî ji wan standine. Çi çi yanê grûpên Êranî û çi ê Nubul Zehraê û çi kesên hebîn yanê çekdar bîn navê wan tomar kirine tevî wan bîne Ceyşil Wetanî bîne yanê taban Sûrî yanê mîlîşatê Sûriyê tabiî Sûriyê ne navê wan gî tomar kirîne yanê fehevna fî hal werin werin xopandin careke din bervê wan berve şerqê bibin ev ji Efrînê karîsa di duyê. Baş e dawîn wek dibên bangawaziya te ji bo tu jî kurdekî Efrînî wek rojnamevanekî Efrînî Ji Kurdên ku niha li kampên Şehbayê dimînin, banga Wezareta Jê re çi ye? Xweyînin ser hevdi, mêjî xweyînin ser hevdi, bi hevdi re keftlefta çêkin, bi hevdi re civata çêbikin, bi hevdi re ew îtîfaq kin bi hevdi re, ge aîle ne, ge ge kesayet in, ge kesinî zane heye, banga min ji wan re heye, kanibin ber vê miletî ber ve Efrîn bibin. Li eno Efrîn, ge nerin Efrînê, Efrîn çû, tu ne tu nere malê xwe, Tu nere ser zeviyê xwe, tu nere ser milk û malê xwe, ev milka ji te re tune ye. Niha em mîsalê bînin, Yaser Erefat çû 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 ew ê gîşte asîma xwe yê Filistînê, ge ew merina tune bana, ge Filistînê tune ban, kanî biçiya. Ê me jî Efrînê doza me, doza me ê were têk şikandin, texîra demografiyê were têk şikandin, plana ji ji biraderê me re wene Şehbayê, plana ji rejîma Sûriyê jî, plana Tirka jî û ê grûpên çekdar jî ê werin şikandin, ev miletî me vegerin Efrînê, ber bi Efrînê werin. Gelek spas ji bo rojnamevanê Kurd birêz Mistefa Qadî li ser axaftin û zanyariyên te. Spas. Spas.